Piştî heft salan ji şoreşa Sûriyê, qurbaniyên ku welatiyan tanha dane, hîn jî qurbaniyên şer in û ji ber ku dixwazin ji mirinê birevin, di deryayan de bin av dibin û dixeniqin û rastî mirineke din tên. Zêdetirî 200 kesî ku bêtirî wan Sûrî ne, êvara Pêncşembê di deryaya navîn de xeniqîn û li gorî ku hin malperên xwecehiyên Sûrî belav kirin ku piştî derketina zêdetirî 200 koçberî ku bêhtiriya wan welatiyên Sûriyê ne ji bajarê Zewara ya Lîbyayê û berê wan li Ewropayê bû, êvara Pêncşembê di deryaya navîn de piraniya wan xeniqîn. Li gorî heman jêderan heta niha termê 104 kesan ji aliyê parêzerên berava Lîbyayê ve hatine dîtin. Her di vê derbarê de Artêşa Lubnanê ya Deryayî jî îro Şemiyê 28 penaberên Sûriyê ji bin avê rizgar kirin, piştî ku gemiya wan li beramberî berava bajarê Ekkar li bakurê Lubnanê bin av bû, di dema ku dixwestin bi şêweyekî neyasayî ji Lubnanê derkevin û ber bi Qubrisa Yûnanî ve biçin. Li gorî Ajansa Anadoluya Tirkî, zarokekî jiyana xwe ji dest daye û du penaberên din jî birîndar bûn. Ji bo nexweşxaneya El Xeyr El Meniye ya Bakur hatine veguhestin. Heman jêderê serbar kir ku hin grûpên Artêşa Lubnanê û rizgarkirina deryayî ew penaber veguhestine ber avê û Xaça Sor a Lubnanî ew veguhestine nexweşxaneyan. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve û di encama şerê li Sûriyê de bi milyonan welatiyên Sûriyê di nav wan de Kurdên Rojavayê Kurdistanê penaberî welatên cîranê Sûriyê bûne, serbarî welatên Yekîtiya Ewropayê bi hezaran di deryaya Spî de û hin deryayên din de û rêyên bejî de bi armanca koçberiya berev Ewropayê ve jiyana xwe ji dest dana û bi sedan çîrokên kuştin û xenqandin û terorkirina Sûriyan û hîn jî mirinên hemareng para Sûriyan e.